سەدەما شەر و پەفچوونên dijwar yê gotnavbera Hêzên Sûriyayê Demokratîk qesede û çekdarên rêxistina Daişiya terorîst bi hezaran sivîlên bajarê Reqqayê û gundewarên wê direvin ber bi herêmên got bin kontrola Hêzên Sûriyayê Demokratîk de ne. Şu an kampên yên got pêşwaziya van penaberan dike kampa Mebrûka ye ya gotkeve Rojavayê Serê Kaniyê 5 kilometrî. Direvin ji bajarê Reqqa şer wir navbera Hêza Sûriya Demokratîk û Daişê millet ji wir direvtên kampa Mebrûka ji wan heye jin û kal û pîr û zarok hene hejmara wan ana 10,000 ji Dêrezorê bajarê Dêrezorê û ji Reqqayê û gundewarê derdora gundewarê Helebê bes alkarî ji aliyê rêxistina pir kêm e yani em dixwazin alkarî zêde bibe. Rewşa penaberan li kampa Mebrûka zor zehmet e û bi taybet bi hatina werzê havînî û bi lawazbûna rola rêxistinên mirovahî di pêşkêşkirina alîkariyên mirovahî de. احنا انهزمنا والله العظيم مشينا 18 كيلومتر مشي بالليل احنا وولدنا. ئێمە بەهۆی کردەوە تونند و تیژەکانی تیرۆریستانی داعش 18 کیلۆمەتر لە ڕەقە دوور کەوتوینەتەوە و لە ترسی مردن ڕامان کردووە. ئێمە لە دەرەوە لە ناو دوو پشک و ماردا دەخەوین. لێرە لە ناو تۆز و خۆڵدا خەریکە دەخینکەین. Em xizmetê ji vê kampê dixwazin. Kamp tije gemare. Rojane bi dehan zarok nexweş dikevin û ji erî dikevin. Li gorî rêveberiya kampa Mebrûka guhejmara penaberên gihiştine kampê zêdî 10,000 kesî ne û hemû ji Reqqayê û gundewarê wê ne û roj bi roj ev hejmar zêde dibe. Dara Berekat, Kurdsat News, kampa Mebrûka.